Belê temaşevanên hêja derbarê rapora ku Hezkurdê amade kirî û di piştî amadekirina raporê jî Hezkurd civînek li gel Serokomariya Tirkiyeyê li dar xist. Hezkurd ev yek ji raya giştî re jî eşkere kir derbarê wê civînê jî raporê jî herwiha çalakiyên Hezkurdê em derbasî Silopiyê dibin. Fethullah Elçî rêvebirê Hezkurdê mêvanê min e. Silav bo te kekê Fethullah. Kekê Fethullah destpêkê de dixwazim bizanibim civîna we li gel Serokkomariya Tirkiye çawa derbas bû, tiştên ku we anîne rojevê di wê civînê de çi bûn û bersiva Serokkomariya Tirkiye çi bû? Silav û rêz dembaş Kek Cemal. Belê yanî li gel Serokkomariya Tirkiye wek Hereketa Zimanê Kurdî civînek pêk hat. Li vê civînê de jî hevalê me birêz Fevzî Bulgan cih girt û li gel wan axivî û li derheqê zimanê kurdî de û qedexeyên li ser zimanê kurdî ev civîne pêk hat û li ser van esasa hin axaftin pêk hatin û ji xeynî wê jî pêşniyariyên HEZKURDê çi ne li ser vê hinek zanyarî dan wan û daxwazên HEZKURDê çêbîn ev daxwazên xwe ji bo wan anîn ser ziman û li ser vî esasê hevdîtinek pêk hat û demên pêşdetir jî li derheqa vê civînê de em ê ji bo raya giştî wekî daxuyaniyekê jî bidin û li ser vê berfireh em ê behs bikin. Kekê Fethullah di bernama we de heye ku hûn li gel aliyên siyasî yên din ên Tirkiyê jî heman civînan li dar bixin? Belê kek Cemal yanî wekî hîn jî dizanin wek hereketa zimanê kurdî par me li gel hemî partî û sazî û rêxistinên kurdan civîn pêk anîn û em çûn serdanînên wan û li derheqa dersên bijarteyên kurdî û derheqa zimanê kurdî de li gel we civînên me û serdanînên me çêbîn ev rapora me amade kirî jî Em ê yekê bişînin ji bo Serokkomariya Tirkiye û Wezareta Navxweyî û Wezareta Perwerdê û partiyên siyasî yên li Tirkiye hemiya re jî em ê bişînin û serdanên me jî wê berdewam bitin. Hûn dizanin ku vî yanî vî demî de yanî Hilbijartinek li pêşiya me ye û li ser vê hilbijartinê jî em wek Hereketa Zimanê Kurdî vê hilbijartinê ji bo me û ji bo netewa Kurd wek derfetekî, wek firsetekî dibînin û serdanînên me wê çêbin û em ê biçin li gel hemî partiya jî rûnin û biaxivin û li derheqa mijara ziman de em ê pêşniyariyên xwe bêjin û rexneyên me çi ne em ê vê jî bînin ser ziman û li ser va esasa Em ê va serdanên xwe pêk bînin. Nuha ev daxwaza zimanê kurdî ya ku HEZKURD çalakiyên berfereh niha li dar dixê li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê KK Fethullah nuha du masa hene di vê di vê rewşê de. Maseyek aliyê kurd e. Ku medya kurd jî piştgiriyekî mezin bi taybetî Kurdistan 24 didê xebat û kampanya Hezkurdî li aliyê din raya giştî ya Tirkiyeyê gelo ev xebat, çalakî, kampanya ku Hezkurd bi rêve dibe, ev proseya waneya zimanê kurdî di li aliyê raya giştî ya Tirkiyeyê çawa pêşwazî lê tê kirin û tê nirxandin? Belê ez ya rastî ji ser navê HEZKURDê û li ser navê netewa Kurd spasiya we dikin, spasiya Kurdistan 24 û medya Kurdistanê hemiyê dikin ku li vê pêvajoyê de ya rastî piştgiriyekî gelekî mezin yanî nîşan didin, em pê vê gelek keyfxweş in. Û yanî bi medya kurdî esas ya rastî yanî em bêjin civaka Tirkiye jî li ser vê mijarê yanî pê hesiyane lê medya Tirkiye û wek dewlet Tirkiye mixabin çavê xwe girtîne û guhê xwe girtîne û li ser vê meselê li ser vê mijarê naaxivin. Bes partiyên siyasî yên Tirka bi vê daxwazên Kurda ser destê HEZKURDê tînin ser ziman, behsa zimanê Kurdî û li ser zimanê Kurdî perwerde û wan diaxivin li ser van mijaran gelek axaftin pêk tên. Û em wek Hereketa Zimanê Kurdî vê dibêjin û vê daxwazê dikin, partiyên Kurda, sazî û rêxistinên Kurda çiqasî îdeolojiya wan ji hevdu cuda jî be, wek hevdu fikir nekin, hizir nekin jî em bang li wan dikin, em dibêjin ev hilbijartin ji bo me Derfet e, werin li ser va esasên HESKURDê eşkere kirî, li ser va esasa li hev bikin, bigihên hevdu, destê xwe bidin destê hev û wek yekdengî vê daxwazê ji dewletê û vê daxwazê ji wan partiyên siyasî bikin da ew jî bizanin ku netewa Kurd hemî li ser van daxwaza gihane hevdu û van tişta dixwazin. Û ji bo wê çendê ew daxwazên hez kurdê çîne yek bi zimanê kurdî perwerde û zimanê kurdî bibe zimanê fermî yê duyemîn û navê gund û bajar û bajarok û kurtasî erdnîgariya Kurdistanê navên wê hatî guhortin ev nav bên îyadekirin û vegere ser eslê xwe û navên wa yên rastî çîne va nava qebûl bikin û îyade bikin li ser va esasa Eger partiyên Kurda destê xwe bidin hevdu li ser maseya ziman bicivin û bigihên hevdu ez di wê baweriyê de me ku dewlet û hikûmet an jî partiyên siyasî yên Tirka wê me cidî bigire û li ser vê wê hê baştir yanî gava bavêjin û yê bizanin ku Kurd li ser van daxwaza cidî ne û van ji van daxwaza jî gavê şûnde naavêjin. Kekê Fethullah nuha di platforma siyasî ya Tirkiyeyê de jî destpêkê de Partiya Deva û Partiya Gelecekê ya Ahmet Davutoğlu girêdayî mijara fermîkirina zimanê Kurdî yanê helwestên gelekî pozîtîf erênî ê ku bi raya giştî re jî par vekirin. Ji aliyê din ve ji alî AK Partî ve ji alî CHP ve jî Pêngavên erênî divê yanî têne bihîstin. Gelo kampanya zimanê kurdî îsal proseya hilbijartinê de jî tesîra xwe zêdetir kiriye, bandora xwe zêdetir kiriye? Belê rêzdar yanî par wextê me dest pê xebata kirî li sahayê de li qadê de Ya rastî yanî em bêjin bernameyekî nebî bes me dest pê kir lê mezin bî û hemî ya rastî miletê Kurd beşdar bî em bêjin hunermend, nivîskar, ciwaknas, medya Kurdî û sazî û rêxistinên Kurda, partiyên Kurda hemî tevlî vê kampanyayê bîn. Îsal wek Hereketa Zimanê Kurdî me bernameyek rêk û pêk da pêşiya xwe û me bi 350 kesan yanî yên endamê Hereketa Zimanê Kurdî û dildarê zimanê Kurdî me bi wan dest pê kir û îsal ya rastî wek par îsal zêdetir can çêbî û em ê xwe bigihînin hemî dera xwe bigihînin hemî kesa û bi saya we jî yanî em dibêjin yanî dem jî kurt e demê me jî Zêde nebî me digot heta bîstê mehê wextê me heye lê heta suhuyekê vê mehê dem dirêj kirin ew jî ji bo me gelek baş bû. Hemî dera qasî destê me bigihête îmkanê me jê bigire em ê xwe bigihîninê û em ê dengê xwe bigihînin miletê xwe da ku hişmendiya ziman zêdetir bibe û bilavtir bibe. Mixabin di qadan de li Mêrdînê, li Nisêbînê, li Qoserê, Silopya, Cizîr, Li gelek cihan em geriyan û hê jî hevalê me sibî diçin li Agiriyê, li Îdirê, li aliyê Serhedê jî, li Wanê, li van dera jî xebatên me wê berdewam bikin. Em ê xwe bigihînin hemî dera û em evê dibêjin yanî ziman Tiştekî xwezayî ye, tiştekî yanî mafekî xwezayî ye, mafekî îlahî ye. Em vê mijara ziman ji wê qada siyasetê, wê saha siyasetê, polîtîkayê em bikişînin, em xwe kêli bikin û ez di wê baweriyê de me ku ev daxwazên me wê werin pêkanîn û wê were qebûlkirin lê bes rê û metodên rast eger em bigerên em ê va bidin qebîlkirin û em ê ser jî bikevin. Belê, spasiya te dikim Kekê Fethullah Elçî, Rêveberê Hezkur ji Sîlopiya li gel min.